Belê temaşan û bînerên me ji duh ve krîza pevguhartina pereyan, pereyê kevin û pereyê nuh yê Sûrî li bajarê Dêrikê daye der. Niha ev 5 hezarê Sûrî ne û ev du hezarê Sûrî ne. 500 û hezar werqe îdî kes qebûl nakin, xwedî meheleta dibêjin em qebûl nakin îdî bi kar bînin. Lewma ev jî bûye cihê neqebûlkirina gelên bajarê Dêrikê dibêjin heta niha pereyê nuh li sokê tune ye lewma em mecbûr dibin bi pereyê kevin em kar bikin. Dikanên serafa çi dibêjin? Dikanên serafa dibêjin pereyê nuh li cem me tune ne ku em pereyê nuh bidin milet. Pêwîst e pereyê nuh ji me re werin heta ku em pereyê kevin ji milet bikişînin û pereyê nuh bidin wan. Milet çi dibêjin? Milet dibêjin xwediyê mehelatan îstiqlalê me dikin. Pereyê kevin didin me lê em pereyê kevin didin wan qebûl nakin. Ev rewş li ji duh ve li bajarê Dêrikê daye der. Em îro hatine serdana mehelê Serafa da ku em vê mesletê ji nêz ve bişopênin û nas bikin. Ê bi xwedê ez yek ji va kesa me, yanî niho erqelekê erqela ji va pera ji me re derketiye. Yanî em çin em pera dine çi dikanê bêje va pera em nagirin. Em çin yê xidra bêje em nagirin. Çin yê nan bêje em nagirin. Çin gaziyê dibêje em nagirin. Yanî bêje perê nû. Û em tên ji perê nû yanî perê nû mişkile yanî aha nûka îro ez hatime sûkê ez dibînim no dor nîne. Ema ji berî niho dor hebî û ez mebî yanî pere nedan. Xwediyên dikana dibêjin pêwîst e hikûmeta veguhêz a Şamê pereyê nuh bi hejmarên mezin bixe sokê de. Gelê herêmê çi dibêjin? Dibêjin xwediyên dikanan em pereyê xwe yê kevin didin wan pêşwazî nakin. Qebîl nakin lê pereyê kevin didin me. Krîza guhertina pereyan li soka bajarê Dêrikê ji duh ve daye der. Birêz dema baş be. Yanî hûn wek xelkên bajarê Dêrikê ev mesleta pereyê nuh û kevin çawa ye? Mesleta pereyê nuh ez ji mamê xwe re bêjim bi îtîbar dewletê emla xeyrand. Emlan. Û lazim berî vê mesela vê merhela xeyrandinê de pere dexand bana ev bizine sûkê mutewefir bûbana bi îtîbar û ev yek ya di duwê dema wê kurd danî. Niha halê dema gotina rojek tenê siba ye. Feîze me'at astengî kir mewcûd. Niha gelek dikan hene mehelat hene girtina. Nika nika teamulê bazar bikin. Emlê silam bikin a kevin kes nî ji war biguherê. Guhertina wê jî demayê kurt ev yek û divê herin merkeza muhafaza, merkezê dûr û nû heya bibedilênin gelekî astengî ye.